Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emma ba'd. Eger Xwedê hes bike dê çend deqa behsê babetekê kîn. Li dev xelkê bi taybetî ew kesêt ku çêdibît hin dil dîv zanîn û ilmî neçin û hema her tiştekê dîtî û gulê bî û ji ber dil safî û hejêkirina wan bo dînî, hizr dikin ji dînî ye û ji wî şer'î ye ew ê Xwedê bo deynatî. Ew jî di zivrê bo du egera, ya êkê ilmê şer'î ye û xwe fêrkirin û ya duyê ew kesê dijatiya şer'ê Xwedê dikin û suneta Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Babetê me înşeallah dê li ser inyetê bit. Ka erê cihê inyetê dil e yan jî tu bi devî bêjî. Ibnul-Qayyim rahimahullah di kitaba Zadul Mi'ad de dibêjît, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem eger rabî û danivêjê kir dabêjit Allahu Ekber û çi tişt berî tekbîra îhramê nedigot û çi inyete bi lafz negotiye ku bi devî bêjît, Min inyete filan nivêjê bikim çar rek'eta bo Xwedê û heta dîmahiyê. Û çi sehaba ebeden ji Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem ev çende neveguhastiye ne bi îsnada sehîh û ne ya zeîf û ne seneda mursel xwe êk lafz jî nehatiye ku Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem berî nivêjê inyete bi lafz got bît ebeden. Waxiftina her çar mezheba û selef û hemiya ji sehaba bigire û tabi'iya û etba'êt wan û hemî zanayêt ehl sinne wel cema'a hemî ridwanullahi aleyhim we rahimahumullah et muttefeq in ku inyet di eslê şer'î de ew e ku tu bi dilî inyetê bînî bi tenê û gotina ezmanî bîd'e ye çênabît û pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem nekiriye û nîşa sehabêt xwe nedaye û ya wacib û pêdivî ye li ser muslimanê ku li dî vê çendê biçît. Eger em bên û sehkînê zanayêt mezin ji selefêt me û tabi'iya û Îmam Şafi'î bi xwe bi xwe ka çi dibêje derheqê vê çendê. Dê bênî hemî li ser wê çendê êk deng in ku niyetê bi devî bîd'e ye û çênabît bihête gotin. Belkî hindekê ji zanayan ya danayî nezanîn û kêmdînî. Îbn Teymîye rahîmehullah dibêjît, Gotina niyetê bi devî neqsa di eqlî de û di dînî de. Boçî neqsa di dînî de? Çunkî bîd'eya û tiştekê tu yê dikî û Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem nekiriye û sehaba nekirîne radiyallahu anhum cemî'an. Îbn Baz rahîmehullah dibêje di gotina niyetê bi devî di şerî'et de nehatiye û gotina wê bîd'e ye û çi esil bo nîne. Û Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem nekir û sehabe jî ev çende nekiriye radiyallahu anhum. Û her wesa mezhebê Îmam Malikê û Henbelî rahîmehumullah wesa dibînin ku inyet pêdivî nake tu bi devî bêjî û cihê wê dil e. Û wekî me gotî îmamên me êk deng in ku inyet bo serşîştinê û destnivêjê yan teyemmimê yan nivêjê yan rojiyê yan zikatê û xeyrî wan ji îbadeta çênabî tu bi devî bihête gotin. Belkî cihê wê dil e bi îtîfaqa zanaya û dê bi dilî inyetê înî û tu bi devî inyetê naînî. Û çi zana xîlafê vê çendê negotiye. Bi tenê eve ya hatiye rîwayetkirin ji Îmam Şafiî rahîmehullah bi senedeka sehîh wekî ka ça Ibnul Muqrî rahîmehullah ji feqîhêt mezhebêt Şafiî ne û ji wan kesa ew ê li tehqîqa vê mezhebê kirî û li dîv çûyî heta bi temamî tehqîq kirî û paşî belav kirî û de'we pê kirî. Û her wesa ez subkî tebeqat de ev çende ya behs kirî ku Îmam Şafiî rahîmehullah ya behs kirî ku dirust e niyet bi lafz bihête gotin. Belê Îmam Şafiî rahîmehullah ev çende hêla bî û êdî negotiye. Rast e di wextekê de ev çende dirist dana. Belê piştî hingê terk kir. Û delîl û belge li ser hindê ku ev çende ya terk kir ew e ku di muellefatê di xwe de êdî behsê vê çendê nekiriye wekî kîtaba El-Umm li-Şafiî ew 11 mucelle behsê vê babetî nehatiye kirin û her wesa di kîtaba El-Rîsale de ya Îmam Şafiî rahîmehullah ev çende nehatiye behskirin. Û ev e ya sehîh û ya dirist. Çunkî Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem ev çende nekiriye û negotiye. Û her wesa ne sehaba û ne tabi'iya û ne etba'ê sehaba ev çende nekiriye. Vîca ev e bo me dide diyarkirin ku çi xîlaf di navbera her çar mezheba de nîne li ser vî babetî. Û hemî ji êk deng in gote lefz yan gotina niyetê bi devî bîd'e ye û tiştekê muhdeth e û çênabît em wiha bikîn û pêdivî ye li dîv Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem biçîn û selefê çak. Û ew wiha tişt Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem di nusikê di hecê de Lebbeyk Allahumma hacceten we umre ev e ne niyet e belkî diyarkirina nusukê ye. Çunkî Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem negot neweytul hec ew neweytul umre. Vêca pêdivî ye li ser me bizanîn ku gotina niyetê bi devî ne dirist e û bîd'e ye û tiştekê zêdekirî ye di dînî de. Çunkî Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem nekiriye wel qurûnul mufaddale kesê nekiriye. Vêca ev e bo me diyar bî û çi hêcet li ser me nema ku em vê çendê bikîn û niyetê bi devî bêjin. Çunkî eger te ev çende kir piştî te zanî, bizane dê bîye kesekê mubteda, çunkî te ji dînî zêde kir ya têde ne. Bo nimûne, êk rabit berî nivêjê bikit, bêjit min niyete nivêja ferz bikim çar rik'eta bi cemaet bo Xwedê, ev e hemî cehl û nezanîn e. Çunkî subhanallah niyet ew e tu tiştiyê dizanî û bi ilimiyê dikî. Û neyê ber aqile tiştekê tu dizanî û yê hazir bît mizgeftê ve, û nivêj nivêja nîvro ye bû nimûne, erê çi hewce ye di hindê de ku tu rabî û bi dev bêjî min inyete çar rik'eta bikim nivêja ferz bo Xwedê bi cemaet. Wî ziacê bi re xwe ve jî bikî û muxalif û hediya pêxemberî bikî sallallahu aleyh we sellem. Û eger em hizra xwe bikîn, ev e gelek ya bi zehmet e jî û Xwedê neyê dîre haşa ku ya dilê te nizanît û bêjî da gul te bît û bizanît, nexêr. Xwedê û dilê te dizanît û dizanît tu yê hatî û dê nivêjê bûyî kî Ezze we Cel. Û dizanît nivêj nivêja nîvro ye û dizanît tu yê digel cemaetê. Bica hema dê çiye di mizgeftê ve û dê rastî pişt îmamî rabî û qamet hatiye girtin û dê nivêja xwe kî û xilas. Çunkî hatina te bo mizgeftê bi xwe inyet e. Çunkî terîfa inyetê el-qesd. Ew e tu qesda tiştî bikî, meqsed e. Û li demê tu hatiye mizgeftê yan demê tu çûyî û te destnivêj girtî, niyeta te ew e di dilê te de tu biçî destnivêjê bigirî û biçê mizgeftê, ev e niyet e. Û subhanallah eger niyet bi devî dirist ba, wijdînî û şer'î ba, pa boçî Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem nekere û boçî negotiye wî kesî, ew ê nivêja xwe xelet kirî, Berê tu nivêjê bikî niyetê bîne û paşî nivêjê bike. Banê Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem hemî tişt bo got bîn, belê behsê niyetê nekir bi devî. Û her wesa çi sehaba negotiye bi devî, banê ew ewlatir bûn ji me ku vê xêrê bizanin, eger ev çende ji dînî bit û ji nivêjê bit. Belê çunkî tiştekê cidî de û hindek kesa ya derê xistî, ew ê ku xelet têgehiştîn ji Îmam Şafiî rehîmehullah, û hindek fireqê dîtir, vêca dibîte bîd'e. Û bîd'e çi cara nabîte dîn eger dinya hemî bikin. Vêca pêdivî ye li ser me vê çendê bizanîn û baş têbigehîn. Û li dîmayê piştî bo me diyar bî ku inyet gotina wê bi devî bîd'e ye, bi îtîfaqa zana û her çar mezheba. Ez dê birayê xwe yê misilman agahdar kim ku hişyar bin ji vê çendê. Û li dî xwe rêkê û rêbazê herin ya Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem kirî û gotî, Û eger hat û bû nimûne îmamekê ji îmama got bît ku inyet bi devî ye û negotiye jî, belê em dê bêjin eger got bît, hîn li wî demî dil Pêxemberî zivirin aleyhi selatü wesselam ka erê ev çende kiriye yan ne. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjît, Sallu kema re'eytumûnî usallî, Wesa nivêjê bikin wekî çawa we dîtiye min nivêj kirî. Û bêguman me Pêxember sallallahu aleyhi we sellem nedîtiye ka çawa nivêj kiriye. Belê sehaba ridwanullahî aleyhîm bo me ya gotî di hedîtha de ya veguhastî ka çawa kiriye. Xwe êkê ji wan çi hedîta de negotiye ku Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem niyet bi devî ya gotî, çunkî we nekiriye aleyhi selat we selam. Vêca em jî dê wekîn û niyetê bi devî nabêjin û dê wêkîn ya Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem kirî. Û li dîmahiyê dê bêjime wan kesa ew ê digotî ku ev e ne bîd'e ye û hindek biçîk û miçîkê di vî serdemî ya kiriye bîd'e, Ez dê bêjimê ji Xwedê bitirse, teqwa Xwedê bike û bi li te piçek şerm û edeb û rêzgirtin hebe derheqê zana û ulema de. Çunkî ew ê tu dibêjî biçîk û miçîk in zanayê te mezin bûn û tabiî bûn. Berê çendîn qernayê te mirîn. Û li demê wan rahîmehumullah ev gotine gotî ku gotina inyetê bi devî bîd'a ye, hêşta tu yê mewcûd nebûyî dinyayê de. Pa çawa tu nûket hê û cur'etê diya xwe wan biçîk û miçî qelem dî. Ji Xwedê bitirse. Dua ji Xwedayê mezin dikim wa rasterê bikit û welwe bikit hîn bi diristahî kar bi dînî bikin. Eger ne, Xwedê bela xirabkara ew ê dijatiya şerîetê dikin ji me vekit. Û şerîeta dirist ew a îmamê me li ser bi rizqê me bikit. Hada wallahu a'lem we barakallahu fîkum we nefa'a bîkum.